Kadir û endamên Yeketiya Nişîmaniya Kurdistanê pê baş e kongreyê çwarê bihête bestin ji bo pitir xizmetkirin bi rêbaza Serok Mam Celal û êkrêzî û tebayî di nav yeketiyê de bihête parastin di çarçoveyê çepkê gola Serok Mam Celal de. Yeketî gelek ji mêj de ji kongreyê borî. Take çareserî jî qenaeta min kongre ye. Kongre bête kirin. Qaîdeyekî gelek hêz û quwet Yeketî Nîştimanî Kurdistanê wê heyî. Ev qaîde jî xelkê hişyar û kurên zîrek, gênc nav de zehf in. Hêvîdar im bêne pêş û ser rêbaza mamê mezin careke tir Yeketî xwe li ser piya bigirt û ji va ezm û bezmên teketul û kutla xilas bibit. Hemû daxwaziya me hemî ew e. Fetreka geleka dirêj kongre teexîr bibîtin. Pêdiviya her çizî bît, wextê guncay bît, kongre bête kirin û nîkirinek di hizbê de bête kirin, sekreterekî giştî bête danandin, dengê kadirê yekêtiyê, dengê xelkê yekêtiyê, dengê cemawerê yekêtiyê ev hizbe xwe nîkete vecare xwedî. Belam kongre neşe tema ew e kongreyê ku tu didanî bêjî wela me kongre dan bo mesela îlamê kongre bête kirin û xilas. Kongre fi'len kongre bîtin. Dîrî teketulata, dîrî xweferazkirinê, dîrî hindê ku ku hindek wekî bêjin înqilab li ser vî bête kirin, ser wê bête kirin ne kongre bête kirin, kongrekê fi'lî Yekîtî Nîştimanî Kurdistan ku xwe nîkete vecareka dî. Xwe ser pêt xwe rawestîte ve. Eger vî şiklî bi rê ve biçîtin, her kesek cihê xwe de mesûl bîte, her kesek cihê xwe de biryarder bîtin, her kesek cihê xwe de pîte bi kesê neketin, vî şiklî yekîtî roj bi rojê beref neman diçît, roj bi rojê dê beref hin diçît ku lawaz bibîtin. Encûmenê Navendî Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan di kombîna xwe de amaje pê çende ku devêt li heyva du Kongrê Yeketî Nîştîmanî Kurdistan bêt bestin. Hetmen Kongrê Yeketiyê dê bit komkerek bo hemî ew kadrêt ku heta niha ji Yeketî Nîştîmanî Kurdistan aciz yan derkeftîn yan jî ku em bêjîn xîtabeka yekgirtî dubare nav Yeketiyê de durist bibit bo yekrêziya Yeketiyê we Yeketî bişêt li ehdaf û armancê dahatî bişêt hizbeka nûtir û bi siyaseteka tokmetir baştir bêt di saha siyasiya Kurdistanê de. Piştî ragihandina Encûmenê Nawendê Yeketiya Nişîmaniya Kurdistanê û diyarkirina demê encamdana Kongreyê Çwarê Yeketiya Nişîmaniya Kurdistanê, kadir û pêşmergeyên dêrîn dibînin ku eve baştirîn pêngav e bê tehavêtin ji bo berdewamîdan bi rêbaza Serok Mam Celal û zêdetir xizmetkirina Yeketî û Kurdistaniyan Da ku yekirêziya navmala Yeketiyê baştir bît û xizmetê bi gel û welatî biket û bi hemî şîweyekê pêşwaziyê levî kongirey dikin. Nijar Mihemed Kursat News, Duhok.